Ji destpêka şoreşa Sûriyê tanha 78 caran Îsraîlê asîmanên Sûriyê derbas kiriye û gelek dever û baregehên rejîmê armanc kiriye. Di piraniya caran de ziyan û qurbanî jî li şûn xwe hiştine. Gelek caran rastiya wan encaman di medyayê de nehatiye eşkerekirin. Armanckirina herî berfireh û metirsîdar li ser rejîma Sûriyê roja Şemiyê bû, piştî ku Sûriyê balafireke Îsraîlê anî xwar. Artêşa Îsraîlê ragihand ku wan êrîşna berfireh dijî çekên bergiriya asmanî ya rejîma Esed û baregehên Îranê li Sûriyê kirin. Berdevkê fermî yê Artêşa Îsraîlê Efîxay Edreî ragihand ku wan 12 dever armanc kirine. Di nav wan de sê patriyê bergiriya Sûriyê ya asmanî û çar baregehên Îranê bûn. Gelek çavdêrên siyasî vê pêşketina leşkerî ji aliyê Sûriyê ve ku balafira Îsraîlê xistine xwarê û bersiva dayî dibînin wek guhertineke nû. Malpera Zeman El Wesl di raportekê de êrîşên Îsraîlê li ser Sûriyê û deverên ku armanc kirine, di nav wan de cih û baregehên Hizbullaha Lubnanê ji sala 2011 ve ta roja duh dehê Sibata 2018 belav kir. Li gorî raporta Zeman El Wesl belav kiriye, ji destpêka 2011 ve Îsraîlê 78 caran Sûriyê armanc kiriye. Li gorî hejmara armanckirinê û sala wan wisa ye. Sala 2012 yek carê Îsraîlê Sûrî armanc kiriye. Sala 2013 şeş caran, sala 2014 heft caran, sala 2015 16 caran, sala 2016 19 caran, sala 2017 26 caran, sala 2018 sê caran armanc kiriye û armanckirina herî dawiyê ya dehê Sibata 2018 bû ku 12 deverên leşkerî yên rejîma Esed û baregehên Îranê armanc kirin. Bo bernama Ark, Alî Omar.